Dem baş temaşevanê televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê min yê rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser pergala avahiya dewleta Sûriye a nûjen. Ji xwe di çarçoveya û di bin sîwana vê sernavê de em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin li ser mijarên herî giring ku îro ketiye rojevê de li ser asta herêmî û li ser asta navdewletî gelo ta kîja radeyê dê ne navendî wê bêhtir guncaw be ji bo gelê Sûriyê û ji bo hemû pêkhateyên dewleta Sûrî de ku îro jiyan dikin. Gelo çê senger û zehmetî li pêşiya cîbicîkirina vê pergalê heye. Gelo ta kîja radeyê dê ser asta herêmî ev şêwaz a pergal wê tê pejirandin yan jî na. Her wisa jî em ê destê xwe bavêjin gelek mijarên din ji wan jî ew tawanên ku li ser asta Sûriyeyê piştî heriftina rejîma Beşar el-Esed koçî bûn bi taybet jî li barava Sûriyeyê, li parava Sûriyeyê û hem jî li Swêdê. Di çarçoveya vê mijarê de û bi bersivdana van pirsan û van alûgiran em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Mêvanê me jî mamoste û parêzer Gibraîl Mistefa. Mamoste tu bi xêr hatî. Em dilxweş in bi hatina te. Em jî spasiya we û Qenata Rojava TV dikin. Mamoste bi rastî yanî weke em dizanin ku mijara nenavendî û navendî ev pergala han Bi şêwazekî rojana di ragihandinê de li ser asta herêmî, li ser asta navdewletî kesayetên bandor, kesayetên wek Tom Barrak em bêjin gelek cara behsa vê yekê tê kirin. Lê tiştek timî heye. Car carna dibê nenavendî û federalî ye, federalîzm. Gelo ew têvilî em bêjin yeksanî, îxtîlaf navbera van du têgehan de heye, çi cudahî di navbera nenavendî û federalîtê de heye di aliyê wek em bêjin wek sîstem wek cîbicîbikirina sîstemek nûjen di welatê Sûriyê de. Mişkilê pirsgirêkên ku Sûriyê ê siyasî nirxandinê min bê di pirsgirêk di zihniyetê siyasî de ye. Yanî tefkîra wan çû ye. Lê balê xwe pê dî 54 sala rejîma behs bî. Naka tu dibînê muarada koalîsyon Doxê sultê teslîm dibê. Di rê û rêbaz de eynî di milê siyasî de bi zihniyeta rejîma behs difikirê. Di vir de meheta ke gelê Sûriyeyê, şoreşa Sûriyeyê, berxwedanî, viqa şehîd, goçber bînder di milê siyasî de, di milê aborî de, di milê civakî de, di milê dîrokî de meheta tu fêde me ji vê şoreşê nedî. Aha. Êdin Navîndina min ez timî dibîm cehli siyasî nezanbîna siyasî heye. Yanê daxê partîke ya hikûmeta demkî navkal Şamê. Daxê kê rengê siyasî roja pêş ê Sûriyê. Yekî binirxînê ya erê bike. Heqe biftilê dîroka Sûriyê. Yanê meriv biftilê dîroka Sûriyê. Yanê wek Hikûmeta demkî dibê te dî em dibînin dertên çalakiya û muzahirata û slogana di wana em dibin. Yanî daxê tê dibê meselen Sûriye Sûriye Sinniyê lil ebed. Sûriye Sinniyê. Çi cudahî çêbû navbera wê Beşar el-Esed de teba ku digo welatekî welatê Esed ilel ebed yanî bê da. Ê temam meento dîroka Sûriyê te nexwendiye. Dîroka Sûriyê biftile, dîrokê de berî mîladê jî hîn yanê çiqo hedarat hatin, împaratoriyat hatin, gelê li vir ciyan dikirin. Ser wê esasî te siyasetmedar heqê tu birûcakê ji bo dema pêş dînê û tu werê qebûl kirin. Lê em balê xwe dine hikûmeta demkî tu birûcak xwe tune ne. Zihniyeta sulteyê yanê. Di vir de çi wê zihniyeta sulte daxê dibê Pir yanî em dibînin siyasetmedara di wan û her yek doxê dertê ser televîzyon muqabela dibê kam dakefin hilbijartinê sandoqa. Aha. Eno piraniyê Sûriyê Sinî ye. Ereb Sinî ne. Tamam. Pirs Ereb Sinî bi zimên, bi lîsen, lê bi nesebe. Bi tiştî heq zanibê. Doxê siyasetmedarî wan gizanibê nê li bê vê gotina bibê. Belê. Biftil dîroka Sûriyê. Sûriyê bûye Ereb. Sinî bi lîsen e, ne bi neseb e. Biftil dîrokê milê ilmî de dere tehlîl bike, Ereb bi Sinî li Sûriyê hejmara tev hindik ê Sûriyê de Baş mamosta belkî aniha bi rastî em te em kişandina bijarina pir giring jî. Ana belkî ki temaşevan bêjê te baş e mamosta çilo ye yanî bi neseb yanî çawa tê dibînî? Yanî mebest cê pêkhateyên di hundirê Sûrî de berê ne Ereb bûn? Erê ne Ereb in. Ev heqet meselen berî dîrok, berî mîladê împaratoriya Mîtenîn hebû. Rast. İmparatoriya Hesîn hebû, El Babilîn hebû, Eşûrîn hebû. Ne? Were vaya Ereb bi sinî bilîse dema dawiyê bû, di dema Umewîn bû, Abbasîn bû, paşê Osmanli bû. Rast. Ha. İzen daqê tu tê herû tu tê bi kar tînê eno Sûrê Ereb Sinî ye. Bûye Ereb Sinî bi zorê bûye Ereb Sinî bi lîsan de zimanê xwe de ne dîrokê de. Dîroka Sûrê ne bi vî rengî ye. Yani weke weke bibêjim devê şûr Ev, ev rastî ye. Erê. Mînak yani her gelek di ilmi li wîrasê de pîvanin xwe hene. Belê. Yani balê xwe pê dê tu Kurdekî li kur bibînî teqrîben yani sedî nû tu kanê bê tu Kurd î. Eva Kurd e. Wek xwîn. Ev waqiek e. Tu yekî Sînî dibînî, yekî Kûrî dibînî, yekî Ereb tu dibînî. Were Sûrî ez mînak. Em vê re dibên vanê El Hedar. Mîna Idlibê milê derdorî Helebê dernava. Belê. İnsanê Erebî Sinnî bi neseb bêlî ye. Sîfetê di wî wîrasî bêlene ne. Belê. Lê were vayî çîl û çavhişîn. Yani çavê xwe hişîn. Çi pêwendiya bi Ereba re? Çi pêwendiya vî heye? Lê heva daxa dema Umewiyîn de û dema Ebbasiyîn de bi zorê şûr bû Sinnî ji Sinnî pirtir. Bû Sinnî Sinnî. Wek Kurdê me neka. Pirin Kurdê me hene. Rast. Kurdê heva rastî ke yanê. Bûye Sinnî Misliman ji Sinnî şi bi Cezîra Erebiyê pirtir pê girtiye. Rast. Wisa ye. Di vir de çi? Siyasetmedarên Sûriyê nezanbîna siyasî bi dîrok heye. Daxê siyasetmedar daxê ke werê sulta teslîm. Baş e mamosta niha weke bibêjin yanî bi rastî mijar re pir giring in. Baş e sedemê vê yekê çi ye? Em ê bêjin ana dema ku yekî xwe dike sinî siniya bêhtir û tevî ku kurd e û tevî ku zanê ku dîroka yê heye. Sedema yê çi ye? Sedema wê taban. Em bixabin ana gelek ji ser televîzyona Sûriyê derdikevin bi rastî jî li milê li milê bêhtir desthilata Sûrî ne û dijî Kurdan û dijî Qesedê û dijî rêveberiya xweser. Sedemê sedemê cehiliyê te yanî ne nezanî sedemê yani helandina mirova rengê xwe pir ne. Yek daxê tu mirov di milê çandê wî û seqafeta wî de tu bihelînî digînî vê astê mesela. Digînî vê astê. Daxê mirov ku xwe nas nekir li rastiyê venegerî. Êdin balê xwe pê dîn. Yanî rewşenbîr bi xwe ne rewşenbîr çi wet pîşa te te bes xan tu bê hew rast e. Te çi bîst tu bê hew rast e. Tu lîkolîn kê. Çiqa bi dîrokê re bi êqir re tê qebîl kirine. Rewşenbîr balê xwe taban zihniyetê sulta ev bûye tesîr. Mefrûd got çi tu bê hew rast e. Li heqîqetê rastî venagerî. Daxî mirov li rastiyê venegerî ê were xopandin. Li ser vê esasê yek ji rê û rêbazê yanê di dijmin bê daxê dagirkeriyê dike ya daxê sultak siyasî desthilatdariyê dixwaze rê û rêbazin xwe hene. Belê. Yanê bi ele mebde dibê derewiya dike derewiya dike li milet dike heta milet bi xwe qenaet bê û bi xwe yek cara qenaet bê eno derewiyê bibîne rast e. Li ser vê esasê yanê heta naka însan hene helîn yanê. Wek tu anî ziman jî mesela mînak ji Kurdê me naka hene. Belê. Em dibînin ji vir qamûş lê xwe radike. Derê Şamê û dertê ser ragandinê yek cara êrişî Rêveberiya xweser dike. Daxê êşirişî rêveberiya xweser dike. Tevî ku tevî ku di li Qamişlo kê ku ew parast vê pirsî ji xwe nake. Na ji xwe nake. Seke helîn milê ew ê da. Tê êrişî rêveberiya xweser dike. Heva giştî astê helandinê û çûyî jiyanê. Êdin tu li derê Şamê tu êrişî rêveberiya xweser dike Slogana kêlek te radikin, dibê em hatin, em hatin bi zebh cînek. Wê te şerjê kin jî. Yanî mento te giştî kişan asê te helî ye. Di şeklê xwe de te kurd mayî, di zeman de axaftin bi kurdî ye, bes di mêjî te de tiştekî te kurdî tune ye. Ser vê esasê siyaset hikûmeta demkî naka, dîroka Sûriyê rast Bixwîne. nexwendiye. Daxa bixwenda ê çareserîk Ji demê pêş re êdî na. Lê balê xwe pê dî ev rastî ke saleke rejîma behs hilweşiye. Di milê biratîk de ti gavên cidî ji bo çareseriya siyasî ji bo gelê Sûriyê natê avêtin. Bilheks me dît çi bû? Du komkujî mezin bûn. Li gelê Elewî komkujî çêbûn û li gelê Dirûzî komkujî çêbûn. Rast. Aha. Li vir de işte zihniyeta xetere yanî Sûriya Sinnî dixwaze. Ser vê esasê. Daxê bi vê rengî saleke û tu guhartin cedî navêtin ne di milê destûr de ne di milê qanûn de ne di milê tiştekî de bilaks didî yani di milê biruca destûr de daxê dibê el fiqh el îslamî ehed el masadir esasî esasê ê sereke ji bo ê sereke destûra Sûriyê aşkere zilam got ez sûrik sunî dixwazim lê çi dikin nava Nirxandina min li ser rewşê siyasî, iqlîmî û netewî û ê Sûriyê û demê dilîzin. Di dem wek berî hilweşandina Yekîtiya Sovyet, di dem iqlîmî û netewî dewletî li gor wan bê ê Sûriya Sinnî Sinnîkî mu'tedil bê disa tê belkî were qebûlkirin. Ê Sinnîkî Selefî çi? Rast. Eva heqeq vayêna ku gavê cedî navê di mêjê wan de rewşê siyasî, rewşê dewletî were guhartin yanê. Baş min wisa niha carna jî bi rastî jî aniha birkêkî temaşevan bi vê pirsê bike û pirs cihê xwe de ye. Dema ku dema ku zihniyeta we hişmendiya we sinnî selefî ne, cîhadî ne û dîroka ew û rihê weke dibêjî ramanê wan jûr e. Ê baş e Amerîka, Amerîka çima piştgiriya we dike em bibêjin? Weke Amerîka, weke Rûsya, weke dewletê Ewropî em bêjin wek danpêdanek heye, piştgirîk heye ji vê distratê re. Re jî ne cihê yani em bibêjin wek wek têvliyeke, tanaqudekê heye, neyeksaniyekê heye. Ji bo meselen dewletê di Amerîka, Rûsya yanî piştgirî vê teyarna dikin. Em tişkê biftirin dîrokê sala 1920 ewil teyar ê Ixwan el Muslimîn li Misirê ava bû bi berpirsyarliqiya Hesen el Benna Brîtanya piştgirî kirî û perwerde wî yanî şagirt bû li Brîtanya dixwend. Li Brîtanya perwerde kirin perwerde kirin derbasî Misirê kirin teyarê Ixwan Muslimîn ji wir de ava kirin. Vê dewletê mezin yanê. Belkî wê wê çaxê sedema êna ji bo weke bijî sînordarkirina belavkirina hişmendiya Marksîzmê, Lêlînîzmê, Şûiyetê. Bi tey. Ew sebebek bû. Bidabit. Wê demê manê temedud şûî fikr Marksî. Erê. Tamam. Di vê demê de wek vê hikûmeta demkî. Yani hikûmeta demkî de qet ke binirxînê tu vê rojê çû hat bes silta hukm teslîm bir tu rastî me tu me tu rastiyê nizanî. Merê tişkî biftilê dîroka wê. Aha. Belê. Daxê tu biftilê dîroka wê, daxa derbasî Iraqê bûye di şerê Iraqê de. Berî sulta teslîm bibê jî, werê ser sultê 2024 de yanî, 2023 Heyet Tehrîr Şam êrîşî Efrînê kir. 23 bû. Wê çana nirxandirin wek muqabelê çêbî me kirin yanî. Berî giya daxa çûye Iraqê hatî girtin, pirs min got. Mihemed Cûlanî dawiyê li kur girtî bû. Li cem Amerîkana girtî bû, lê li cem girtîgeha hikûmê Îtîhadiyê bû. Dawiyê li cem Amerîkana bû. Wê demê de perwerde bû. Aha. Perwerde manê çi bû? بعدی یەکیتیە Sovyet hilweşî siyasî diwelî em dibînin yanî xerîta ecerekê daye. Belê. Ke siyasî Amerîkî bi xwe zanin yanî. Werin vê teyaret selefî ya muteterrif ya der kok tineyî bikin we nakin. Yanî ne tineyî dikin ne dêlin bihêz bin yanî. Û xwestan bi teybet bedî êrişî te dî New York merkezi ticara alemî kirin derkirin. Yanî me dî pêgên dora 2021 sahfikî Amerîkî tê muqabelê Muhammed Culenî re çê. Tesrîhê de dê. Divê ez bi xwe qutkirinê xwe me bi tenzîmê Qaîde re qut kir. Mala wî mubayaa kirin esas. Rast. A piştî piştî perwerdekirinê. Erê, piştî perwerdekirinê. 2021 li Idlibê yanî. Safîkî Amerîkî tê muqabelê ve çêdike. Em zanin daqê Safîkî Amerîkî tê li Idlibê û muqabelê Mihemed Cûlan re çêdike. Em ne ne ji xwe ve. Em zanin xwe ve yanî ne meseleyê elamî ye. Meseleyê îstixbaratî ye. Belê. Yani rast. Dibê eleqa xwe me bi Tenzîm Daeş re jî min qut kir. Ez dibê ana herfiyen dibê ez însankî Sûreli Sinnî me. Ez ne xetere me li ser mesalihê Amerîka Yekîtiya Ewropa li dera tiştikî. Ez Sinnîkî Sûrî mu'tedil im. Ez dixwazim ez iqlîmek Sinnî mu'tedil bime. Aha. Di vir de yanî ser pirsa te Amerîka xêr piştgirî. Mamosta ev wek wek yanî wek niha wek tê di wê wateyê wek ku ev bibe wek belgek li ser wî. Weke weke em bêjin belgek qanûnî, zagonî ku ev ekseriyetê ha va wisa dibêjî. Va gotinayî belgekiriye ku dibêjî ez ne dijî berjewendiya Amerîka me. Aşkere û zelal aşkere û zelal wa dibê yanî. Daxê perwerde bûye. Ser wê de te dî 2024 me dî çû hat. Yanî heta li Idlibê hikûmetê lînqaz millet jî nerazî bû. Bi hezara girtîgeh hepsê wan de hene, însanên revandî hene û nefs el wext şerek di mabênê wan û îtîlaf û cêş el hur de jî mekin bî. Ew jî rast. Ya ka em dibînin hinek hene nêzîk in ji hikûmeta demkî de tasrîhê wan hene. Yanê bi devê wan hewa dibin. Dibên pirs muzî jê pirskê dibê Mihemed Cûlenî kî ye? Hesen Dixêmî çi ye? Dibê mechûl e neseb, nizam mechûl e çi ye ku mechûl. Yani hewa dibin. Em tiştî cem xwe. Ew kesayetî navdar û xuya ne ser ragandê. Yani em tiştî cem xwe nabin. Nefs wan wa digotin. Hir û te balê xwe dayê. Ba'dî perwerde û derge bi çi rengî derbas bî û şam gihanî dest destê xwe da. Di vir de du mille hene. Di milê wetenî Sûriyê de ke gelê Sûriyê çû difikirê dixwaze û di milê siyasî dewelî de çû dixwaze. Ke gelê Sûriyê însanê welatparez. Di dî destpêka şoreşa Sûriyê de muarada piran tê de. Însanê welatparez yexî Sûriya bilo yek bê ke yek bes bi rengekî ecer bê yanî. Belê. Ne navendî bê. Rast. Ne navendî tu çi navî lê dikê vila meral hevde bikê. Yanî bi siyasetê nîqaş bike. Hala em vê cem vegerane pirsa xwe. Eva wek wek ez bes cewabê vê beşê. Bingehayê. Vê xeta xwe nadixwaze û heta nika jî hene. Kurd in, ge ereb in, ge kî dibê bir eşûr in siryan in. Xetek jî heye xetê sulta ye. Bila were sultê ji Beşar el Esed bibe, dewletê mezin bercewendiyê wî siyasî çi dixwazin, gor bercewendiyê siyasî welat xira dibe, parçe dibe, em ber herbek ehliyê derin, cem wan pir ti pirsgirêk tune. Aha. Ser vê esasî hikûmeta demkî balê xwe pê dî. Biroca wê badî salekê dixwaze vî welatî kuda bibe. Komkucî te bi heqê Elewî gelê Elewî çêkir. Yanî te parçebûnek çêkir. Te bi heqê gelê Dirûjî çêkir. Te parçebûn jî çêkir. Di ortê Sûriyê de li Helebe, li Humsê, li Şamê ye. Bi însanê Şamê re biştixile. Ya dibe ev çi til nirx e, ev çi til seqafet e. Ya vananî berdayî rê me Şamê de. Şam nameşe bi vî rengî bîye. Miletê Heleb re bi Helebiya re bike. Hew jî nerazî ne. Yanî muaradak jî Sinnî mu'tedil e yanî dixwaze bi her beş ciyan bike hew jî nerazî ye vê re. Û nefs el wext jî li astê Xuya lê xuya gelê gelê bêjin bajarê Helebê bajarê Şamê xuya miletekî nerêxistinkirî ye xuya hîn dengê we berz nebû. Hê berz nebû yanî. Û eynî wê jî tu deqe û solok tesrîha û didin em kê êrişî Bakur û Rojhilatê Sûriyê kin. Yanî heva heqîqetek e. Temam. Yani manato naka dertê dibên hevna tasrihatê ferdî ne. Manato me bez bîme dewlet. Daxê tu nav li xwe dikê tu dest hikûma dewkî demkî. Manato her tiştek ser te tê hesêbe. Ne? Her tiştek tê hesêbe. Derketin muzaharata ji bo esas roja rizgarkirina Sûriyê. Ma tasrihatê wan dîn. Hemû ser qesedê bû. Hemû ser qesedê bû. Ma eda wê slogana daxê ra dike. Yani ya dîrokê nizanin Ya însanên li hember xwe nezan dibînin. Tu dixê sloganê radikê tu dibê Xeyber Xeyber ya Yehûd û Qadisiyê. Bavê min di Qadisiyê de bift li dîrokê. Te komkujî bi heqê kê kirin Qadisiyê de? Dîrok li ber te eleman dî Furs e na. Di Qadisiyê de te çû şerê gelê Kurd kir. Rast. Mixabin gelek Kurd nizan vê yekê. Ev heqîqetek e. Tu slogana radikê yanî xasan di vir de Kurdê me yî dibezin Şamê. Tu li Şamê ye û bi te re dibe Qadisiyê. Giftin li dîroka Qadisiyê li ser kê bû. Qadisiyê jinê me çûn, namûsa me çû. Her wek Şengalê bû li me. Rast. Ha, îzin di vir de hikûmet û demkî min dina min di vê zihniyetê îsrar be berê dijminan dinê xwe de. Eynî ê wek Îxwan el Mislimî bên Misirê de. Îxwan el Mislimîn ne ew disa hatin. Dema xwe Muhammed Mursî radistî. Disa bizanin dewletê mezin destê xwe tê de hebî. Yani esas bi rengî tab rengekî ecer werin. Lê daxê sulte teslîm birin. Xwe înan kirin bûn sulte te dî me dî çû kirin. Yani çû bîn. Hikûmeta demkî vê zihniyetê here. Ne navendî ki qebîl neke. Ya sîstemê fîdralî taban doxe em bê ne navendî na navendî rengê xwe pir ne. Ne navendî siyasî heye ne navendî îdarî heye doxe em bê fîdralî fîdralî jî rengê xwe pir ne. Mişkile nezanbîna vanî siyasî pirsgirêkeke yanî tê de. Ne doxe em bên fîdralî. Federaliyê teawuniyê heye, federaliyê teşawiriyê heye, her tiştek tê de heye. Lê di mêjê wan de, zihniyeta wan de bes bêle dikê sulta dixwazin, sulta sunî dixwazin. Dema ku dema ku wek em bibêjin vê gotina federalîzmê ew nenavendiyê red dikin yanî wek em bibêjin napejirînin mebest jê ne ew e ku sîstema dewletê ew ew dixwazin ku desthilatdariya xwe di hundirê Sûriyê de isbat bikin wek dewletek wek te gotî sunnî tenê. Ez tiştî bêjim mamosta. Gi hêzê me re tune be. Û gez te dî me anî ser ziman jî. Rewşê dewletê di navnetewî di piştgiriyê bi van din ê dewletê tenzîmê qaîdê Sûriyê de ava bikin. Ev rastî ke. Rast. Bila kesî bi ziman nexapînin. Em naxwazin tişta hene ne mijarê me ne. Di dîrokê de çiqa gel hene van bi vî tûnî hanê hatiye xapandin. Yanê ziman de tiştekî dibe, sloganê xwe de tiştekî dibe. Daxê tê biratîk de bi te re dibe mabênê min û te Quran el Kerîm me'el elm qurban Quranê bin yanê Quranê ji gor xwe kar tînin dibe mabênê min û te Quran el Kerîm e. Yani heta mesela Qur'ana Kerîm. Ew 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 Qur'ana pîroz a ku li gor xwe şirove dikin, li gor xwe li gor miqyasê xwe, li gor pîvana xwe dideynin û û pê desthilatdariya xwe. Dîrokê de dibê çiqa rast çiqa nerast e em nizan wek nivîskara. Dibê daxa Xumênî hatî Îranê yek jê şoreşa xwe bi ser ket ser piştê Kurda dindir da. Rast. Ber pirsiyarê me Kurda vê re gotin te soz da me. Yanê daxê tu werê şoreşa te bi ser kefê mavê me Kurda tê me. Dibê Xumênî wê çana gotî nizam çend caran min Quran xitim kirî. Gotî werin di Quranê de gi şorek dibê heqê Kurda û Kurdistaniya pê dinê ez heqê biwerim. Ev zihniyeta van. Belê wala belê. Rast. Eva heqîqet. Mixabin. Mixabin. Ser vê esasê daxê hikûmeta demkî Bi vî rengî herê me hewinî jî bi ziman ser rewşê siyasî. Hesêb dike. Ana ana mamoste ana ew car dî jî dibêjin dibêjin dibê Kurd li ser sera li ser çava û mafê wana parastiye destûrê de lê pirsgirêka me bi Qesedê re ye bi hêzê Sûriya Demokratîk re ye pirsgirêka me ne bi Kurd e ye ew wisa dibêjin bê em ê mafê wana ke parastiye destûrê de de ka te çi daniye destûrê de. Bo vê gotinê wana Yanî vê dixwazin ser bilîzin. Yanî şerê me bi Qesedê re ye. Wek çû Tirka daxê êrişî Efrînê kir, Serê Kaniyê kir, Girê Spî kir. Got şerê me bi YPG û YPC û PYD re ye, ne bi Kurda re ye. Û me dî çi kirin? Yanî Kurdê me Efrînî î ne YPG, ne YPC, ne PYD. Kurdê me Efrînî şerê wan xilas nebû. Û Serê Kanî jî eynî bû û Girê Spî jî. Lê binêrîn diran ba'dî yek rêza Kurdî çêbû. Yanî taban yek rêza Kurdî Her însankî kurdî welatpariz û bi şeref û namûs bercewendiyê gelê kurd hatî girêdan û doza kurdî hatî girêdan rojek dîrokî dibînê. Lê no di dîrokê de dijmin timî parçebîna me bi kar tîne. Binandîn bê ba'dî yek doza kurdî û hel mewqifek kurdî çêbî vê çernokê naka dibê ciyê xwe nagirê. Di nav miletê me kurd de taban nav însanê me yî pak û welatparêz a. Lê wê însanê wek destpêkê me anî ziman kok helî ye. Belê. Di zimên de bes kurdî. Belkî belkî bêhtir dû berjewendiyê xwe kesayetî. Mamoste te behsa te behsa konferans kir. Ana tu nabînî gereka daxwazên xwe wek konferans wek em bêjin şanda ya ku hatiya em bibêjin damezrandin û derketî ji konferansê nabînî gereka daxwaza wefdê kurdî şanda kurdî bilindtir bibe. Berê ku mezin digotin nenavendî divê ku bê federalî bê. Federalîk siyasî bê. Ya netewî bê. Ya mesela bêjin cografî bê. Li gor cografiya kurdî bê. Navendina min tiştê ne ku rêveberiya xweser davê û yek wefda kurdî tiştin di milê siyasî û diplomasî tiştin dîrokî ne. Di dîrokê de berê wefdid me kurdî daxê bi yê hember xwe re rûdiştin Çi di cabê xwe de em dibên, di sandoqa xwe siyasî de hebî dîdina ser tawlê. Na na kana bîtûnî. Ne wisa ye. Na na kana bina wisa ye. Balê xwe pê diyê. Tiştên hene yanê zirav in, natin nirxandin serî elam, bes pir girîng in. Belê. Yek Daxa komîta me derket. Bû temsîlê. Wek nûner. Nûner derketin. Belê. Beşê xwe balê xwe pê dî. Di wê beşna de dibin parastina cografiya Kurdî. Kurdî. Belê. Û daxê wê komîta. Em zanin wê komîta jî piştgiriyê wê komîtê Amerîka, Fransa, dewletên din hene kirin wexta sefir Kurdî got esas ji we re. Doxê vê bendê esas dîdinin ne bendok bes wela nifisandina. Bi nirandina min kûrbûnek hesab demê pêş kirine. Demê wê tiştî ê werê. Ka di vir de mişkile çi ye xerbata yani heta hikûmeta demkî û xêrî gêdî ji kes nizanim seraha. Rêvebiriya xweser ne ê te Kurda ye tenê ye. Rêveberiya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Temam. Nûnertiya Yani lê di dimnî rêvebiriya xweser de kesayeten gelek heye ne taîfe ye ne eseniyet e. Qewmiyeta Neteweka. Serê xwe. Tevir esasê Sûriyê de. Belê. Ji xwe carna hinek wilo wilo wek bêjin têkil çêbê xelt çêbê mamoste navbera şandarê vebiriya xweser gelek ji xwe ji ser ragihandê wisa dibêjin bi rêveberiya xweser nûnertiya Kurda nake tevî ku şandeyên rêveberiya xweser dema ku diçin Şamê ya tê de gotin dibê yek ji bendê herî sereke çespandina mafê Kurda destûra Sûriyê. Erê heva domnî doxê rêveberiya xweser te dî mavê Eşûra heye mavê Siryan heye mavê her kes heye heqîqetek e. Ê Kurda jî tê de. Bes ji bo temsîla Kurda esasî dema pêş vê komîtê ava bûye. Belê. Hewa esas e. Ji ber ji ber wekî jî desthilata demkî a Sûriyê wek em bêjin pêşwaziya nûnertiya şanda konferans nake. Belkî eva sedemek jê ye ku dixwaze mesela pirsa Kurdî paş bixe ji van danûstandina. Ji dest hikûmeta demkî derê. Ji dest Tirkiyê derê heta vê kêlî malem te dî bi rûca aştî Rola civak demokratî heta nav xwe dest pê bû û dest te dî di gwîna Saddam Husên de. Yani tişta gem bi heva girê nedin û hikûmetê Îranê va ji dest kijanî derê nayê lê mavê gelê Kurd hana derê meydan. Rast. Yani mînak ez bînim. Tenê dema ku dikevin bin fişara de ew tiştekî dîye bi kawar Kurd werin. Li başûrê Kurdistanê daxê bi federaliyê ban dikirin. Siniya wek naka. Rast. Kurd îttîham kirine bi emale her tiştekî pîs heye kirin. Îttîham kirin bi Kurda va. Lê daxê ji ewê siyasî de rola xwe nema me dî yanê berpirsyarî di wanî sinî daxê ji şîa va metlûb bûn revîn çûn Kurdistana Belê. û hatin parastin û rexnedayiyê xwe jî da. Rast. Û eynî keser zihniyeta van ji bo mavê Kurda te dî destûra Iraqê de yek jê ji heqê gelê Kurd li Başûr istifta çêkê. Ne weye? Rast. Daxê istifta çêkirin me balê xwe daye. Heşd Şe'bî û Heşd Sinnî û Heşd nizam çî gibûn yek. Rast. Û dewleta Serokatiya Qasim Silêmanî. Erê. Û Recep Tayyip Erdogan jî hêj li aqil li serê wî nema te dî ku çi. Gel li hember îrada Kurda yekê biskîna. Eno tiştî Kurda tune bê. Heva heqîqetek e. Gihêza van hebe li kijan parçî dibe nê li tiştekî Kurda hebe. Naka naka balê xwe pê dê bedî. Yanê Buruca Aştî û Civak Demokratî tî berpirsyarê Dem Partî ji Bakurê Kurdistanê hatin derbasî Başûr bûn cem birêz Mesûd Barazanî û General Mazlûm Ebdî jî dawet kirin û hevala Îlham Ehmed jî çû Başûr. Yanê daxê dibîn naka yek rêza Kurdî kê çêbê balê xwe pê diyê. Belê. Çi dikin? Êrişî Başûr dikin vir adam. Gol ey seke çi zehniyet e. Belê rast. Eno Başûr kê hilweşê û yekê çi bibê. Hev zehniyet va hev heqîqet e. Yani daxê berê jî zotin webî. Berpirsyarê daxê berî hikûmeta behs li vir hilweşê, berê li Iraqê hilweşê, li Tirkiyê li Îranê. Tiştekî bêlî bî. Dibê wezîrê karê hindir ê vana daxê civîn çêdibîn. Dibê pêş de giya bi hev re digot her yekî ji bo Kurda tu çi dikê bike. Em vê dengin. Û biftil dîrokê jî. Rast. Li kijan parçê daxê kom kûkşî dibî. Parçê din vê dewletê dagirker. Ne wilo tenê jî mamoste ma ser asta Komkara Erebî dema ku Helebçeyê Komkara Erebî Kongra Kongra Îslamî Îslamî erê gotinek di mafê Saddam Husên de di mafê Kurda de nehate kirin. Nekirin. Û weka dibêje em bibêjin ev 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 komkujiya ku çêbû beyanek ji pê derdixistin. Yoxê ê ew Komara Îslamî çêbû. Berî badî komkujiya Helebçe bi heftakê bû. Belê. Di wê demê de bû eyn di wê demê de bû. Yekî sahfî pirs kir sual. Got çiqa pirsgirêk hene di alemil îslamî de wan çêre bîn wan anîn ser ziman. Got di Helebçê de bi heqê Kurda de komkujî çêbî. Sewar ke riyê xwe dirêj li fîta xwe ahana. Got çi herfiyen? Got pirsgirêkek hindirî ye. Rabî sahfî got pirsgirêkê te wan anî ser ziman gine hindirî ne çî ji te yanî tu mudexele dikî. Xêrê vê pirsgirêk heva çi nîşandî zihniyet. Lê zihniyet hîn biftil kokê. Yani ez mînak wînim ez zelal Zihniyeke netewperestî ye, zihniyeke Êrişî Efrînê kirin. Daxwe êrişî Efrînê kirin me dibîst bi dengê xwe yanê me dî çiqa mizgeftê Tirkiye hene Sûret Fetih dest pê kirin. Id Sûriyê li Cerablus li Babê li her derkê Sûret Fetih dest pê kirin. Belê. Temam yanê. Pê wir hinek hene hinek henî emalê me zîtûna bûn. Belê. Badê Efrîn dagirker bû wan telefî min kirin. Emalê min bûn. Erê. Irci ala beytek were mala xwe de. Min got ekê tişkî ji te pirs bikim. Min got doxê we êriş dikir we xêr Sûret el Fetih dixwend. Eywa. Tişte ne civaka me bila zanibê. Belê. Dibê mamoste em daxa perwerde kirine. Yek jê Sûret el Fetih taban gor tefsîra wan me got ji cewherê Qur'ana pîroz dertên yanî ew. Erê erê rast. Got bi me re gotine. Gor Sûret el Fetih Kurd kafir in. Em êrişî kafira dikin. Bî me eno kafir in. Doxê tu nerê, tu şerê van nekê, tu van neşkînê, di wê dinyayê de li cem Xwedê tu herê cehnimê. Û doxê tu herê şerê van bikê. Çê kerî barastî. Rast. Guro wisa ye. Û bi ser kefê malê van, namûsê van, derê van her tiştek ji we re helal e. Min rabî pir jê pirs kir. Min got tu biqo dihat tu mal cem min bî. Min te re min got xwe amê li me hesibîne. Kerkar kar ew karker me hesibîne li cem min. Tu xwediyê rizq e. We bîlê ne gotin. Ti roja te ferq û cudayê dizê hesî. Got xwedê mamoste ez yek jê doxe ez min tev fesilî bî min ez manî pera. Sûd xwar bi şeref û namûsa xwe got min mermîk jî avêtibê. Bes got rast e vana bi we kirin got mêjê pira da yexê hûn kafir in. Ev heqet e. Her tiştekî we yanê got min bi pira da got. Yexî darê zîtûnê ya malê xelkê tu xêr dişewtînî. Got bi min re digotin. Malê kafira ye. Malê kafira ye. Ha. İşte heva zihniyeta van e. Ya ev ev nefsa wek em bêjin ew zihniyeta ku berê carê di ew vekirinên îslamiyê dibê futuhat îslamiye ku Her tişt li cem wan rahî bû yanî mubah bû. Ê ku kafir wexta derbasî herêmên kafira dibin weke ew dibêjin hemû tişt helal e. Jinê wa, malê wa, malbatê wa, mewdanê wa, abûriya wa hemû ji we re rahî ye. Yanî ser vê esas. De baş e mamoste ka ana ana wek wek miletê Kurd û ev zihniyetiya hanê ev hişmendiya bimînî ta ka wê çilo wê çawa wê wê pêkvejanî çêbibê dema ku eva gihiştine desthilatdariyê. Mamoste gevna meselen mînak yanî werin desthilatdarê Sûriyê giştî bin ez ser qenetê jî werim ji te aşkere. Komkujiya tevr mezin di vê serdemê de ew heqê gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de. Ma ede pêkhatiyê din Aşûr, Siryan, Mesîhîn her tiştekî yanî mêjana yanî. Zanî. Lîzelek ke gelê Kurd Pir ciya jî min gotî. Hir û dem dema hebûn û tinebînê Kurda ye. Belê. Hizbiyetê dînin ya cîkî. Bilhakis Ev gotar ev gotara herî giring e ji me re di roja îro de. Hizbiyetê hizbiyetê em dînin ya cîkî. Tu çi partî dibî ez dibim hurmetê min ji te re heye. Bes lê. Belê. Zêdetirî 80 milyon Kurd û bi coxrafiya Kurdistanê gi meke xizmetê hizbiyeta xwe. Te û hizbiyeta xwe ji bo rizgarkirin, bo azadiya bila vê gelî bi tu cihê hurmetê. Yani em vê xîlafatê demê hev filan partiyayê, hev filan partiyayê yani dijmin dijmin bi xwe bibûnî em ji em ji xêrî xwe bielimin yo. Belê rast. Berî hikûmeta demkî me anî ser ziman werê sultê Şamê teslîm bê. Êrişê dikirin dijmintî li hev re dikirin. Hikûmeta demkî heyê Tehrîr Şam çi ku fesaîl hene dihelandin. Ne. Rast. Balê xwe pê dihêr û gidibên bi ruh bi ne. Belê. Yok em Kurd xêr vê mî jî em naxeyrînin. Mamoste tu nabînî hinekî wira em bibêjin civaka Kurdî, tevgera siyasî Kurdî piştî konferans guherdînek çêbûye hemû bûye wek em bêjin aliyê erênî. Ev ser asta tevgera siyasî Kurdî, ser asta kesayet gelek kesayet hebûn roja îro derdikeve ser ragihandinê û bergeriyê di ber hêzên Sûriya Demokratîk de û rêveberiya xweser û gelê Kurd. Ev jî heye, ev alîkî erênî jî îcabî jî heye çî bûye. Ji bo vê pirsê te yanî doxê konferans li vir Qamişlê ew bû, biryar derketin. Belê. Pir însana telefînî min kir. Însana di welatparêz Kurd Welew ji partiyê din min derbin. Walla ser telefînê şabî nekar em girîn bi hev re. Giriyê me hat şabî nekar. Rastî dîrok dîrokî û dîrokî. Min vê re got gotinek min got. Te jê re got? Eh wî re. Belê. Min got demê pêş hesabê xwe bike. Însanê gor berjewendiyê xwe bi kurdiyetê den dikir. Ji kijan partî dibe ya dixwaze ji partiyê PYD'ê dibe. Bi got hewnayê li hember ê vir de em vê re dibên bi civakî henek henga. Ê pirsgirêka derxin tişt necewerî li hember vê yekbûnê. Tekî de gotinê. Yani em dibêjin ev kesayetên hana siyasî ku berî demekê çûn Şamê û û lo pêwendî bi desthilata demkî re çêkirin û xwe dan xuyakirin ku danûstandinê dikin ji bo mafê Kurda û ji bo zaçî ev yek ji we halete ye ku em bêjin ku desthilata demkî ew dizînê ji xwe re dewleta Tirkiyê dixwaze wisa. Û meada ji wê ew ê rastiya van hat. Çi bi kar tînan? Ew heqîqetek ye. Pir hene bi navî partiya wek çû di eşîretê de bi şêx el eşîrê bi navê eşîrê eşîrê dor xwe kom dike û çi dike dibên rast e. Pir kes hene berî yek rêza kurdî çêbê di partiya de bi wê parçebîna li gor berjewendiya xwe bi kar tîne. Yanê tu gul min nekê tu ne tev partiyê bê partîk li hember te hê te. Îro daxwe yek rêza kurdî çêbî. Rastî hat meydanê. Rastiya wî hat xwîn. Vê carê. Mamoste namîne gunehekî mezin e. Dema ku îro nûnerîtiyek ji bo konferansa heye ji bo mafê Kurda û partî Kurda bi giştî ser vê yekê bûne yek ku yek ji xwe bi nav partî ne weke tu werî civak weke weke gel wek bingehek gelêrî weke bêjî qaîde şebiyê cima tune ye lê tenê kesayet in. Kesayet in. Ev ev yani bibêjin wek wek erk ser piştê mesela bibêjin Wek Encumena Kurdî. Ji ber ku ev kesayetê ha tevî Encumena Kurdî ye. Gerek Encumena Kurdî gerek gerek ne beyanekî derxê mesela bibêjin eno ev kesayetê ha temsîla me nake, nûnartiya me nake û gerek size jî ser hebin, uqûbe jî ser wî kesayê. Pirsgirêk di ku de ye? Yek cara dibê el-behs an el-heqîqa yek cara zêde rastî ji derê xîni meydanê di vê rewşî de ê zirar be. Yani dibê yek cara El-usul ila el-amaq bi erebî. Yani wek cara bi kurmanciya me dibêjin rastiya tehl. El-heqîqa el-murra yani. Yani dibê bi kûrbînê tişta gîne yek cara tu yê puşman bî dibê xey bila min vê kûrbîna nezanî. Ser pirsa te rast e. Mefrûd encumana kurdî dixê wek yek wek şer li way hizb el-wesat el-kurdî çi ye. Dixê derê Şamê helwesta xwe li hember wî derxistana. Berî ku hikûmeta demkî bila zanîba kes nikanê me xerq ke. Komîta yek heye kanî. Lê wek tu divê balê xwe me dayê tiştî di resmiyetê de ti helwest li hemberê dernexistin. Doxê di helwest tu dernexê. Min mamoste ne me got em. Dijim belkî beyanek derxistin wisa bi giştî bû ku lê behsa kesayeta wile wisa nekirin. Şoreşgertî bi xwe û berpirsyarliqê şoreşgertî tu bikê pîvanê xwe hene. Belê. Ev heqîqetek yanî di dîrokê de û tu kê berpirsyarê gelê xwe jî bikî pîvanê xwe hene. Berî ya her tiştek ji bo şexsî te heqet nemînê. Tu şerê nefsê xwe bikî, te şerê xwe te nefsê xwe perwerde kiribê tu jê xelas bî. Lê heva rastî ki wela doxê tu kê bibînî ez berpirsyarê partîkî bim. Ez bi Kurdistanê deng dikim. Ez bi dijmin doxê ser me de xwe hat û ez bim heq em Şerê çekdarî pêş xînin em dirwe. Lê daxê te balê xwe dayê berî gam û qijikê xwe revandin. Ez daxê li cemaeta ez dibêm zimanê kurdî, zimanê dayikê û heq em nê nehelene. Tu balê xwe didê min ya û zarokê min, derê min yek kurdî û gi. Tîpik kurdî nizane. Tîpik nizane. Di wir de daxê milet. Kabûşe. Xwe dibîne pêşeng jî. Xwe dibîne. Di vir de çîşkê rolê gel heq hebe. Milet zane be yanî. Yanî kuleliqî ye ez timî dibêm. Kuleliqî şexsa re meke. Kesayet e. Yani hezkirina te bila ji rastiyê re be. Tanî mile jî di rolê xwe ye. Yani tu dibînî kesayeten hana yexîne. Tu çû qebûl dikê berpirsyarê te bê, temsîlê te yî siyasî bê. Yani cumlet el esbab hene. Ma ada esbab siyasî kûr hene. Ez tiştekî bêjim. Dewletek dagirker li ser axa Kurdistanê. Yani wekî gotî Erebên bil Erebî muşerb hana me Belê, weke em bêjin ana Tirkiye, Îran. Kî divê bila bê? Ne. Rast. Xwe dibînê berdewam bîna xwe dibînê li ser tinebîna qirkirina gelê Kurd. Ne. Ne. Çê daxê rast. Çê mixabîn. Daxê di milê çalakiya tu li hember wê dewletê dikî seke tişt ziravin tu ji hev de derxê. Tu çalakiya dikê tu der dikê tu derê muwafaqê partîkî siyasî tu bi îrada gelê xwe çê dikê tişt dike. Tişt dike. Û nefs wê dewletê dagirker ji axa Kurdistanê re. Bi dizi ban te dike, ya te dibe Anqerê, ya te dibe Şamê, Ya te dibê Tehranê ya te dibir Bexdadê. Bi te re digot ez kê îmkaniyat û selahiyata giptetim bes ekê de berpirsyarê partîkî kurdî kim. Hevayê ti roja ji bo berjewendiyê gelê kurd ê kar bike. Pêlî yanê. Belê. Aha. Pir kesayetin hene em naxwazin bi ziman bikin. Hev rastiya wanî dîrokî ye. Lê ne mişkile ye. Miletê alem bes hir Mamoste tiştek tiştek bala min dikişêne ana. Ana kesayetek xwe dibînî siyasetmedar û dibînî serokê partiyekî. Lê tu nabînî ew wek em bêjin guhdan yani ew ihtimam bêhtir pê heye di aliyê ragihandinê de tu bînî qenatê erebî pê rişteqirîn û û mezin kirin wisa kirin wek nûnerekî Kurda li Şamê û danûstandê ser vê yekê. Em bêjin ma tu wek tê wateyê ku dewlet jî li dûv in. Mamoste Wek hate gotin nû ew bêjin weke Tirkiye. Dewlet li paş in zaten. Mînak mesela zaten dijmin li ser vê kar yanî bi xwe berdewam dike li ser însanan dana. Yanî firoş. Tê li raya giştî li hember dewleta mesela wef di duwel yek cara tên. Dibê gul demokratiya min e dibê heva Kurd e. Heva Mesîhî ye. Rê û rêbazê rejîma Be's hene bê. Mînak rê û rêbazê Saddam, rê û rêbazê dewleta Tirk hene. Hakan Fîdan wan em dibînin. Ne we? Lê were rastiya Hakan Fîdan û xêrî wî ya tiştekî Kurdetê tê de tune. Na. Yani ge dewletê Tirk vayî balê xwe pê diye hereke qewmî Bexçelerî. Wî bangawazî Rêber Ocalan re şand ne? Rast. Yani hew qebûl dike çareserî siyasî. Balê xwe pê dihe Hakan Fîdan tesrîhatê xwe yî no no yani naxwaze tiştî Kurd hebe. Hew jî dibe ez Kurd im. Rast. Zelek zaten dewlet li paş vê. Mamoste nabînî eva weke cana dibêjin elbalê siyasî ew aboneya siyasî malê siyasî eva dibê sedema sereka ku kesayetan ji rêbaza wa a netewperwerî diguherîn bina dibin a dîtir. Ekîdî yanî. Şimdi bir nem tara hanî ziman. Yani dijmin bi xwe tim li kişa noqtê dere, tim noqtê te zayıf dikere. Noqtê zayıf ê me Kurd da parçebînê milletê me Kurd. Yani hev rastî gûjî yani em berî vê parçokê heta parçê Rojava. Berî konferansê. Erê parçê Rojava gê başûr gê bakur yani te balê xwe de sarbînek hebû. Dijmin kêf kiribî ser vê evê. Ser vê esasê balê xwe pê dê. Yani dijmin ji yekbînê Kurda ditirsê. Hez nake. Du pêrek birêz Mesûd Barazanî daxwe derbasî maneyê. Bakurê Kurdistanê bû. Erê. Belê. Bo ahenga Malay Cizîrî belê. Belê. Te dî partiyê divanê Tirk çi kirin? Oo ha. Çima ala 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 Kurdistanê ser ser piyê wa ye. Taban ne wê helwesta ji wê demkê re. Helwest daxê dibînin General Mazlûm Ebdî darê Başûr. Belê. Rêvebirê tev dem partî tê Başûr daxê Wehde Safel Kurdî hunerê birêz Mesûd Barazanî derbas bî û Qamişlî birêz Bavil Talebanî daxê gah nehazir bîn. Mamoste tu dibînî ev tevgera Kurdan divê di vê serdemê de dibînî ku piştgirek navdewletî jê re heye. Yani Kurd ji xwe ve em bibêjin gihana wê baweriyê ku divê em bibin yek. Ez tiştî bêjim. Ji bo pirsa te. Erê piştgirîk. Yani te dî me ser zihniyeta hikûmeta Şamê deng kir û çû tunî difikirin. Mufekkirkî Fransî bikî bî dibê el ebûdiyê li îxtiyariyê. Aha. Ebûdiyê îxtiyariyê yani însan bi destê xwe mêjî xwe azad neke. Beniya bijarda em bibêjin. Belê. Xeter e yanî ne dewleta Amerîka, Fransa ve heqîqetek be yanî. Zanî? Yanî em jî wekî gotî em jî ji vê ew ê em em bêjin Kurd ketine wê asta ku rolekê di hundirê Rojhilata Navîn de bilîzin xuya ye. Ji ber wisa jî piştgiriya navdewletî ji me re çêbûye. Bi nerindinê min bê ke et et sereke komîte me parpirsyarê me yî sereke. Gel Başûr dibê, gel Rojavayê Kurdistanê dibê, gel Bakur dibê, gel Îran dibê. Zêde ha em komîte teng, heleqê teng. Belê. Giştine vê astê. Û eno daxê wan bi yek bin, rola sereke di Rojhilata Navîn wanê Kurd be jiyanê. Giştine vê astê. Lê de mitara ku anî ziman jî, yanê di milê siyasî de, te dî heta di protokolê navnetewî de, Heta tiştê siyasî yekcar hene nameşê werê nirxandin werê zelal bê ele demek derbas be. Belê rast e. Hiro di siyaseta rojhilata navîn de dimeşê. Ne tiştekî qolay e. Yanî ne darûrî ye. Û nameşî jî her tiştek li ser ragihandinê, li ser îlamê were nirxandin. Belê, gelek Lê di vir de em çi ne? Were xwe bêne, em ke milet. Miletê Kurd em atifî dixwazin. Em dixwazin çi Zû bi zû, zû bi zû. Ewa zû zû em gijî zanin. Hebû tu nî yanî. Belê mamosta ji xwe vê nakim bigihan dawiya bernameya xwe îro mamosta û parêzer Gebraîl gelek spas ji bo beşdariya te tê xelekê de. Em jî we spas dikin û em hêvî ne em di wê baweriyê de ne miletê Kurd û miletê bindest her kesê bi mavê xwe gîniyê bi azadiyê xwe gîniyê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi Kurdê me, bi Erebê me, bi Siryanê me, Eşûrek me em ê em ê mînak bin ji demê pêş Sûriya demokratî re Sûriya ne navendî ne navendî bê bê ser wê esasê yanê em di wê hêvî de û di wê bawerî de ne. Belê. Gelek spas. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava vîya wên gando ya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bimêne di xêr û xweşiyê de.